Prensîpa 20, Hevdîtinên bi Xwedê re. Divê bawermend hişyar bin dema ku kesek îdîa bike ku peymanên rastrast ji Xwedê wergirtine dema ku li cem wî ye. Di beşa ku em ê îro bixwînin de Pawlosê şand li ser ceribandinekî kesanî ya ku bê guman gazinkirina wî wekî şandî piştrast dike, ew ceribandineke asayî bû û Pawlos li ser vê ceribandinê dipeyive û em ê bibînin ka çima ev ceribandin nesasî ye yê ku ew çawa bi pejirandina şandiya wî ve girêdayî ye. Binêrin ez çend têbîniyan didim we. Yek ji hemî peyxamên û dîtinên Serxwezayî yên ku Pawlos jiya, guman tune ku ev serpêhatî ji hemû serpêhatiyên ruhanî yên din yên Pawlos ya herî dihêztir bû û bi xwe re hêztin girantir hilgirtibû. Gotinên ku wî bihêztibûn ewqas bi heybet bûn ku wî nikarîbû wan peyvan dubare bike. Em dikarin bibînin ku li vir di du Korintî di du ayet çar heta 12 de çi tê gotin? Ez mirovekî nas dikim ku 14 sal berê di Mesîh de bû. Niha em bibînin ku Pawlos li ser xwe dipeyive. Em bi rastî nizanin ev bûçer çi bû û hûn nizanin li ku bûye. Lê eger ev 14 sal berê bûye, ew dikarê bi wê yekê va girêdayî be ku ew di rêwîtiya xwe ya yekem a mîsyoneriyê de li Lîstrayê bû û ev cihê ku wan ew birîn derveyê bajêr û rehmê lê kirin û piştî ku fikirîn ew hiştin ku ew mir û Xwedê ew rakir û mucîziyê. Pawlos berdewam dike di bedenê de, ez nizanim an li derveyî bedenê, ez nizanim. Xwedê dizane. Ev yek heta ezmanê sêyemîn hat revandin. Bi gotinekî din Pawlos dibêje, Dema ku ez vê serpêhatiyê tê bîra min, ez nizanim ka ez ji laşê xwe derketim, ruhê min ji laş derket an ez jî di laşê xwe de bûm, ez ne bawer im, tenê Xwedê dizanê û ez vî mirovî nas dikim çi di bedenê de ye, ez li derveyî bedenê. Ez nizanim, Xwedê dizanê ku ew gihêştiye jinnetê. Tê bîra te dema ku diz gunehê xwe qebûl kir, Îsa çi ji diz re li ser xaçê re got, Îro hûn ê bi min re bin lê bihîştê bin. Ev yek ji me re îsbat dike ku Pawlos çû ber Mesîh û hebûna Xwedê. Pawlos berdewam dike û wî peyvên ku nayên bilêvkirin bihistînin û ji bo ku mirov wan bipeyive ne destûr be. Niha ew ceribandinekî mezin e, belkî ti însanekî din ceribandinekî wiha nekiriye, xuya ye ku Pawlos çandî hewcedarî pê hisiya ku vê mijarê parve bike, ev me digihîne çavdariya duyemîn. Tiştê ku Pawlos li ber Xwedê dît ewqas ecîb bû ku wî nedikarî jiyana xwe ya mirovatiyê bêyî quretiyê bidomîne. Wekî encamekî Xwedê destûr da ku ew di bedenê de sitirî hebe da ku dilnizmî bimîne. Bila bala xwe bidin Pawlos paşî çi nivîsî, Pawlos niha diyar dike ku ev mirov di du Korintî 12 ayet hevda kî ye. Û ji bo ku ez bi pirbûna peyxaman bilind nebim, stiriyekî di bedenê de ji min re hat dayîn ku milyaketê şeytan min bikişîne da ku ez bilind nebim. Li vir paqij bike, Pawlos ji xwe re dipeyivî. Em nizanin ew sitirî çi bû, dibe ku ew tiştekî fîzîkî be, belkî encama bûyera kevirkirinê ya ku bi serê wî de hatiye, lê em dizanin ku Xwedê destûr daye, mafê milyaketê Şeytan heye ku li Pawlos bixe da ku wî qure neke. Werin em li ser vê yekê bifikirin ku tê çi wetayê ku mirov li ber Xwedê be û mirov gotinên ku hûn nikarin bibêjin jî bibihîzin. Ev tişt ser xwezayî ye û Pawlos dibêje min ev ceribandin û Xwedê jê re got Pawlos ez ji te hez dikim û te tiştekî hilbijart û pir pir hin di kesan ew ceribandine Xwedê dide dû û jê re dibêje ez im ez naxwazim tu qure bibî Pawlos lewra min ev stirî di laşê te de hêşt niha ka em bala xwe bidin nota sêyemîn. Pawlos sê caran ji Xwedê xwest ku ev sitirî ji wî derkeve û Xwedê jê re got ku kerema min têra te dike û ew qelsiya wî ye, ew ê bibe hêza wî. Pawlos di du Korîntiyan heşt ayet 12 heta 19 de dibêje, Li ser vê yekê min sê caran ji Xwedan lave kir ku ji min derkeve, wî ji min re got, Kerema min têra te dike, çimkî hêza min di bihêziya te de temam dibe. Kerema min ji te re bes e Pawlos û bi awayê ev yek ji wan sedeman yê ku Pawlos bi qelsiyên xwe serbilind bû. Pawlos temam dike. Bi dilşadî ez ê bêtir bi qelsiyên xwe pesnê xwe bidim da ku hêza Mesîh li ser min bimîne. Pawlos navnîşekî dirêj a êşan parve kir û biljartina xwe ya yekta ya yek ermanja serekê ya ku di hişê wî de bû parve kir. Eşkerekirina şandiyên derewîn li Dêra Korêntî û parastina bawermendên dêrê jî, bandora wan. Prensîpa ku me di destpêkê de behs kir bi mijarekî duyemî va girêdayî ye, mijara serekê ya herî girîng kerema Xwedê yê ku beyê rewşa me têra me dike, ev prensîpa serekê ye lê girîng e em li ser vê yekê radiwestin ku di hin kesan de ew îdîa dikin ku ezmûnên mîna wan hebûna û divê em li ser vê yekê pir baldar bin. Ev metîne berpirs ji bo raman û bersîvê. Soza Xwedê ya ji Pawlos re ya ji kerema xwe ya têr çawa ji bo hemî mesîhiyên ku rastî ceribandinên dijwar tê. Ez difikirim ku ev pêkanîna pratîkî ya vê prensîpê ye ku me serokhaniyekî nav bênekarekî û peyvên jêrîn hene ku em sernav didin wan. Çawkarê me bi xwe re vedike ya ku em di Îbraniyên çar ayet 14 heta 16 de dixwînin. Ji ber ku serok kahînekî me ye mezin heye ku di ezmanan re derbas bûye, Îsayê Kurê Xwedê, em bi xwe mukûr bin. Çimkî serok kahînekî me yê ku nikaribe bi qelsiyên me re dilşewat bike. Tenê, lê di her tiştî de wek me bê guneh hat cerbandin ne di wextê de. Pawlos çû ber Xwedê û Xwedê jê re got kerema min têra te dike û em dikarin her çare pêşde herin ser textê keremê bi saya Îsa Mesîh, serok haîn me yê herî mezin.